Xencerê Şer li ser xizêm zerê Kuro şer li ser xizêm zerê Heyfê rake li Enqerê Kuro heyfê rake li Enqerê. Elo şer li kêlekê Kuro elo şer. Navê min Zînê Elî ye, hevcegera Meclisa Bajarê Dirbêsiyê. Ji xwe her kes dizane ku yanî niha salvegera Bendava Tişrînê ye. Yanî şoreşek ku li wê derê hal derxistin em bêjin ku çawa bi gel bi şerê gelê şoreşgerî ku çawa tevgeriya û berê xwe dan bendavê. Ji ber ku bendav em bêjin li wê derê yanî ketibû bin metirsiyekê de ku bendav em bêjin têkev destê dewleta Tirk de yanî ji xwe li wê derê yanî şerê ku li hember wan dihat kirin yanî şerekî navnetewî bû. Yanî şerekî di asta em bêjin ku dewleta Tirk re bi balafira em bêjin êrîşî bendavê dikirin. Yanî gel berê xwe da bendava Tişrînê û bendava Tişrîn li wê derê parastin. Yanî em bêjin ku çawa hevdu li wê derê temam kirin gel û şervana çawa ku gel pişta şervana girtin. Şervan jî li wê derê em bêjin ku çawa em bêjin bi em bêjin astekê heya yanî em bêjin ku giya astekê ku çawa em bêjin ku çav wan wî gelî diket. Ku çawa moral digirtin, em bêjin hêz digirtin ji gelê xwe, ji ber ku ew ew şervan zarokê vî gelî ne. Yanî evî gelî em bêjin gelê ku em bêjin bi şerê gelê şoreşgerî ku berê xwe da bendavê, yanî çûn pişta şervanê xwe girtin, zarokê xwe girtin, li wê derê şerek em bêjin dihat kirin, yanî em bêjin bendav bi di 90 rojî de di ber xwe da. Li wê derê em bê yanî şerek hat em bêjin şerekî gelkî xurt li wê derê dihat lerxistin. Yanî di wir de vî gelî xwe da ber teng û topa û heya astekê yanî xwe da komkujiyekê ji bo ku şervanê wan bi pêş bikevin em bêjin ku çawa dengê şervana destpêkê de roj derdiketin ku ji şervana re digotin rojbaş Qesedê yanî di wir de Qesedê xwe bi hêzek dikirt em bêjin yanî ketibû astekê de. Him bi him gav bi gav pêş diketin. Ji ber ku dît ku gel li pişta wan e. Heger şervanê ku gel li pişta wî tune be, em bêjin qesedê ku gel li pişta wî tune baş xwe zû di wê em bêjin biketaya. Niha yanî şervan bi gel, gel bi şervanê xwe yî. Di wir de yanî em bêjin berxwedaniyek ku herî mizin li wê derê hat kirin û bi taybet berxwedaniyek ku jinê çawa ku wek rolekê tê dilîst. Yanî bi taybet jinê ku rolekê di wir dilîst ku çawa ew şervan himêz dikirin, ew şervan yanî em bêjin heya 90 rojî di ber xwe dan û bendav bi ser ket. Yanî niha her kes yanî dixwaze ku çawa yanî bendav bi ser ket her derê jî bi ser bikeve ku bi aramiyekê jiyan bikin yanî yanî te em bêjin bendav biketaya ji xwe Bakur Rojhilatê Sûrî giş diçû. Yanî çi em bêjin Kobanê bû çi Tebqa bi Reqa bi giş yanî heya em bêjin li vê de Cezîrê jî giş diçû. Li wê derê şervana û gel xwe da xwe kirin yek xwe pişta xwe dan hevdu yanî em bêjin li wê derê ew komkujî li wê derê sekinandin li wê derê em bêjin berxwedaniyek dihat kirin yanî gel çawa bi bi wî rihî bi wê hêzê bi wê yanî yanî moralê şervana xurt dikirin em bêjin bi bi slogana bi em bêjin bi strana bi dîlanê ku çawa Em bêjin heya heştê adarê jî li wê derê hat pîrozkirin. Li wê derê yanî gelek em bêjin berxwedaniyek herî mezin kirin. Yanî li wê derê şehîd jî ketin, birîndar jî hatin. Yanî êşek jî hebû û hêzek jî hebû. Yanî himbe kêleka wê xwedê ku em bêjin bavê Teyar jî li wê derê şehîd ket. Gelek şervanê me li wê derê şehîd ketin. Di wê de di êşek jî milet bi êşekê vedigeriya jî û ema bi kêfxweşiyekê jî vedigeriya. Di vir de yanî car bi car grûp dihat guhertin. Ev grûp dixwestin him û him her nas bikin bê çi li bendavê heye. Yanî wê grûpê dihatin xwe pêşniyar dikirin, dihatin gel xwe pêşniyar dikirin digotin em ê herin. Grûpa bê em ê herin derbasî bendavê bibin. Yanî di vir de em bêjin ku şerê gelê şorşgerî derket ser erdê. Yanî di vir de ku çawa gelekî ku ku di heqwêsê em bêjin ev 12 13 sal ku çawa em bêjin di şerekî di jiyan dikir, nearamiyekê di jiyan dikir ema çi dixwest jî ku pişta şervanê xwe jî bernedin. Li bendavê yanî şerê gelê şoreşgerî li wê de hat. Gelekê dest deyne ser tefengê, dest da deyne ser tefengê, şer li ser çav. أول شيء أهلا وسهلا فيكم اسمي كفاح خليل أفندي طلعنا على السد ضلينا 7 أيام. أول يوم طلعنا قصفوا علينا قاومنا، وثاني يوم كمان قصفوا علينا تاكسيتين وفانت بالكشف. ثالث يوم كنا في الساعة 5 الصبحيات نشاط ندق نغني، كنا نمشي مسافة. مسافة يعني شغلة فيها شغلة نص ساعة وبلكي أزيد كمان على دق وغنى، وكنا نساعد المقاومين الشباب قصد من الخمسة يا ستة يا السبعة، وفي من 11 12 الوحدة كمان، والقصف شغال علينا وما كان يهمنا، هم ما كان يهمنا. وفجأة يوم كنا طالعين مع المقاومة يعني الحماية، ولا فجأة جانا قصف من السماء، صدقا ما حدا انهزم، ضلينا كلياتنا عدق وغنى وصوات وعياط وصوات المسجلة، وجينا ضلينا أسبوع. وبس يوم اللي جينا فعلا تأسفنا إنه حبينا إنه نضل كمان يومين تانيين، وبالله بإذن الله بإذن الله وبإذن قصده بدنا نضل نقاوم طالما نحن عايشين بهالدنيا، ومنا ما نسمح لأي إنسان خاين يدخل بلدنا، البلد بلدنا، وبيجي يا بكي وجن جيان. بلکه مشر سر چم بلکه تولا مج عثمان بگه حیف راکش. Silav û rêz kesê ku me temaşe dikin û guhdar dikin, silavê xwe ji her çar parçeyê Kurdistanê dişînîm û silavê me jî li şervanê azadiyê kesê ku berxwedêr qehremanê ku di nava çeperê şer de ku îro vî welatî hanê diparastin û çi kesê kesê demokrat ku di nav vê şoreşê de ji hemû pêkhatî, hemû ol di nava vê şoreşê de cihê xwe girtin, em wan jî silav dikin bi tevayî gelê malbatê şehîda, em wan jî silav dikin bi rêz û hurmet, em bejna xwe li wan ditewînin. Qesedê gel gel qesedê yê tevayî gela berê xwe dan bendava Tişrînê ne wekî tenê manewî jî wekî xwedî li zarokê xwe derketin. Her kesî xwedî li zarokê xwe, li leşkerê xwe, li şervanê xwe derketin û berê xwe dan bendava Tişrînê. Bendava ku bêjin çawa hebûn û tunebûn bû yanî. Yan jî em karin bêjin ji me re bû wek ziyaretekê yanî. Bêguman bê tirs, bê teredud, bi manewekî pir xurt, bi baweriyekî pir xurt him bi çanda xwe, him bi welatê xwe, him bi felsefe û îdeolojiya xwe, bi felsefa îdeolojiya Rêber Apo jî gel tevlî şiyar bû, gel tevlî giha wê baweriyê ku îro hebûn û tunebûna me em bêjin girêdayî bû bendava Tişrînê. Wela hedefê me em însanan bikujin, hedefê me em welatê xwe diparêzin, gelê xwe diparêzin, hemû ol, hemû pêkhatî van kesan em diparêzin, piştgirtî ji bo wan digirin û heta dawî jî çi wek milet, wek hunermend bê xwestin em hazir in him bi hunera xwe, him bi çalakiyê xwe, him bi zimanê xwe, him bi çanda xwe, bi hemû rengê xwe yanî em hazir in ji him ji ji di riya aşitiyê re jî em hazir in û em bêjin bêguman jî heger şer bî jî di şer de jî xwe isbat kirin yanî. Di gotinê dawî de jî ji bo tevayî kesê ku li me guhdar dikin, em ne însanê siyasetmedar in, em însanê sivîl in, em însanî hunermend in yanî. Û daîmen hunermend tim şer naxwaze, li dijî şer e, tim aştiyê dixwaze, tim xweşiyê û kêfxweşiyê dixwaze, çanda xwe diparêze, hunera xwe pêşkêşî gelê xwe û hemû kesê ku guhdar dikin hunerekî wilo bi rengekî şîrîn, bi rengekî nazik. Ji bo vê jî wedî jî dinya alemê tevlî jî gelek hunermend çûn piştgirtiya qeseda xwe girtin, piştgirtiya navbendava xwe girtin. Weke bêjin bê piştgirtiya Rojavayê Kurdistan an jî piştgirtiya Bakurê Rojhilatê Sûrî tevlî girtin. Ji bo vê kê jî gelek hunermendê hêja weke em bêjin Bavê Teyar û gelek hebê dinê jî çû ser oxira şehadetê û ji bo malbatên wan jî em bêjin serê wan sax be, serê malbat û gelê Kurd ji bo tevayî şehîdan. Navê min Hemrîn Omer e. Ez wekî jinek ciwan ji xwe bi rastî vayê wê bibe salek ser berxwedana bendava Tişrînê. Bi rastî yanî em çiqasî bêjin ji xwe wê çaxê rast berxwedaniyek herî mezin hat kirin lê ema li kêleka wê jî em çiqasî behsa vî tiştî bikin ji me re wekî êşekê bû. Yanî ana tê bîra min him ez li kêlek wê dêşim. Him li kêlek wê jî ez him kêfxweş im jî. Em çûn. Berxwedana Seda Tişrînê em nêzî çar roja pênc roja em man li wê deka. Çar roja roja pênca em vegeriyan. Bi rastî destpêka ku em çûn em him bi moralekî xurt çûn. Ji xwe ku em giyan wê deka jî yanî em bêjin çiqasî dijmin xwest bi topên xwe ku me bitirsîn ya îrada me yek weke gel bişkîne lê ema em weke gel netirsiyan û ti carî em venegeriyan. Çiqasî di berxwedana bendavê de ku ew eskerên ku di berxwedana bendavê de ku li hemberî dijmin şer dikirin ji bo na ku em xwe negînin wan, dijmin xwest îrada me wek gel jî bişkîne lê ema nikarîbû. Em bêjin li kêlek wê bi şerê taybet jî li kêlek wê jî bi topên xwe xwest û em vegerin lê ema wek gel em gelên ku Me xwîn dayî ji bona ku vê vî erdî ku em axa xwe bi dest bixînin, ji xwe ax axa me ye, welat welatê me ye û em nahêlin ti carî weke dijmin kes nêzîkî axa me bibe. Heta ku em çûn wê deka jî bi rastî yanî em çûn him weke tirs di dilê me de bû yan jî a dida jî em çûn piştî ku me eskerê xwe dîtin, keç û xortê xwe me dîtin ku çiqasî berxwedanî, çiqasî Ew berxwedaniya ku li hemberî dijmin şer dikirin ji bona ku bendavê teslîmî dijmin nekin, me çû li wê de ka him moralê xwe ji wan eskera girt, me hêza xwe ji wan eskera girt, me hêz û moralê xwe ji wan keç û xortên ku sibaha heya êvarî ku bê bê te'b bê bê nû tirs şer dikirin ti carî venegeriyan, em jî wek wan eskera me moral girt. Me berxwedanî kir heya ku me bendava xwe jî bi dest xist. Bi rastî yanî em pênc roja li wê deka man em him kêf û xweşî bû him moralekî xurt lê dema ku em derketin hevalên me wê deka şehîd ketin em meşiyan li wê deka bi topên xwe li wan wî gelî avêt wî gelî. Bi rastî hevalekî me wê deka şehîd Egîd wê deka şehîd ket hinekî em aciz bûn li ser wî. Ema li kêlek wê jî yanî nehiştin rast çiqa bedelên giran hat dayîn ema li kêlek wê jî bendav teslîm nebû. Elo şer li vê derê Kuro elo şer li vê derê Dest bavêje xencerê Kuro dest bavêje xencerê Şer li ser xizêm zerê Kuro şer li ser xizêm zerê Heyfê rake li Enqerê Kuro heyfê rake li Enqerê. Elo şer li kêlekê Kuro elo şer li kêlekê Dest deyne ser tefengê Dest da deyne ser tefengê Şer li ser çav belekê Me şer li ser çav belekê Tola me ji Osman Begê Heyfê rake ji Osman Begê. Elo şer li meydanê Kuro elo şer li.